Li Tirkiye kurta filmek bi navê dagirkirina bêdeng di medyaya civakî de deng veda û mijara ji paş veşandina penaberan dîsa bû rojeva serekeya Tirkiye. Film iddia dike ku piştî 20 salan penaberên Sûrî dê Tirkiye dagir bikin û zimanê resmî yê Tirkiye bikin erebî. Sponsorê filma ku zêdekirina dijayetiya penaberan armanc dike Ümit Özdağ bi dirûşmeya ji paş veşandina penaberan salaborî partiyek siyasî jî damezrand dibû. Hişmendiya nijadperestiya li dijî penaberan di navgel de jî piştevaniyek girîng bo xwe peyda dike. Mültecilerin bir plan çerçevesinde Türkiye'ye Ez bawer dikim ku hêzên emperyalîst bi zanebûn ev penaber ji Tirkiye re şandin. Armanca ew hêzên emperyalîst têkbirina aborî, civak û kultura me ye. Bila penaber biçin. Gitmeleri lazım. پێویستە بڕۆن لەبەر ئەوەی ئێمە بۆ خۆمان برسین ئەوە بەرپرسیارەتی ئێمە نییە سکی پەنابەر تێرکەین لەگەڵ کەلتوری ئێمەش ناگونجێت ئابووری ئێمەش ئەوان تێکیان داوە. Li gorî beşek ji şarazayan, li gel rewşa aboriyê rakeşiya di navbera partiyên siyasî de dijayetiya li hemberî penaberan di navgel de zêde dike. Ancak bunlar ne zaman ve nasıl döndürülecek noktasında ise Bi xirabûna rewşa aboriyê di nava welatiyan de her sal hemberî penaberan zêde dibe. Desthilat û opozîsyon jî derbarê penaberan de daneyên ji hev cuda bikartînin. Di encamê de gel nikare baweriya xwe ji kesî bîne û ditirse. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan doh got, bo ji paş veşandina milyonek penaberan em amadekariyan dikin. Serokê Partiya Serekeya Opozisyonê Kemal Kılıçdaroğlu bersîv da û got, dev ji van çîrokan berde, em dizanin ku li şûna wan ji sînoryên qaçax tên. Ji xwe dema ku em desthilatê distînin, di nav 2 salan de hemûyan em ê ji paş ve bişînin. Wisa xuya ye ku, bo hilbijartinên pêşîn, mijara penaberan, wek yek ji dînamîkên muhîmtirîn tê dîtin. Nalin Diri, Kurdistan 24, Ankara.